kir, lê te yarî kir, ax her lê lê were lo lo. Fena çiyayekî girs bû Cemal, lê dengê wî şalûrê kurd zîz û nazik bû. Ji dengê wî bêhna ax, av û bayê Dêrikê dihat. Ew aşiq bû, Dêrik yar û meşûqa wî bû. Dema bêgav ma û ji Dêrikê koç kir, zanîbû ku ji Dêrikê wêdetir tenê mirin heye. Û beriya ku bimire got, Dêrik ji bêhna dayika min e, Endîwer seyrana min e, wargehê evîna min e, tu car naçe ji bîra min e. Ez agir im qet namirim, li Dêrikê her vedigerim, cihê bav û kalê min e, bihuşt û cenneta min e. Hunermend Cemal Sadûn di sala 1958 an de li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bû. Xalanên wî Mala Elana bandoreka mezin lê kirin. Cemal yekem kasêta xwe di sala 1981 ê de belav kir. Wî ji kurdîniya xwe hez dikir û gelek stranên wî yên neteweyî hene. Cemal jî wek bi hezaran kurdên Rojava neçar ma ji Dêrika xwe bar bike û here xerîbiyê. Lê di roja 31 sê 2014 an de li welatê Bulgaristanê wefat kir û li ser sînga yara xwe Dêrikê ket xewa bêdawî. Cemal Sadûn di nivîsar û helbestên Rojavayê Kurdistanê de cih digire. Nivîskar Mihemed Emîn Sadûn di gotareka xwe ya li ser Cemal Sadûn de wiha dibêje. Cemal Sadûn bîrdanka xelkê Dêrikê bû. Sebet û gencîneka zêrîn ya stran û folklora kurdî ya resen bû. Li Dêrikê bi dengê xwe yê xweş û zelal şahî û helkeftên civakî û neteweyî dixemilandin. Bi canê xwe yê sivik û dilê xwe yê germ Karîbû di nava dil û canê miletê xwe de cih bigire. Bi koçbarkirina wî re gelê Kurdistanê bi giştî û xelkên Dêrikê bi taybetî xemgîn û melûl dimînin. Cemal merd, mêr û canfîda bû. Çavên wî tu carî nedişkest û ji mirin û girtinê neditirsiya. Lewra jî gelek caran li ser destên dezgehên ewlekariya Sûriyê rastî girtin, lêdan û îşkenceyên xirab dihat. Her wiha helbestvana Kurd Narîn Omer helbestekê davêje ser Cemal Sadûn û tê de dibêje, Me Dêrik ava kir lê mixabin bi pêlên qedera reş re me jê bar kir. Dêrik bihuşta te û me hemiyan e. Te digot Dêrik tu bihuştî, min dil bo te hiştî. Destê min ji te nabê lê bihara çengşikestî li welatê me li gelê me pijiqî û mîna kaya li bênderan Em bi bayê bê hevsar re pijiqandin. Êdî welat ji hembêza xwe em bêpar hiştin û xaka me em serûşûno kirin. Nema em bi zimzima bihuşta Dêrika Hemko mestiyar dibin. Di çemê Dîcleyê de em nema melevaniyê dişopînin û Em nema bi bircên pira bafid re hevraz dibin. Lê dîsa em li benda biharên Dêrikê û welêt in û em ê bi dengê te û bi hestên te Dêrikê ji nû ve ava bikin. Bessam Mistefa, Rûdaw.